Zêdetirî 10,000 welatiyên Sûriyê ji Bakurî Helebê bervî Efrînê tên û hejmarê wan hîn zêde dibe. Piştî hêzên rejîma Sûriyê li Bakurî Helebê bervî Nubul û Zehraê tên, hejmarek bilind ji hemwelatiyên herêmê ji ber metirsiyên komkujiyan ji aliyê rejîmê ve malên xwe dihêlin û bervî Efrînê tên. Qezîfe revîn, em ji ber mirinê revîn, em hatin Efrîn, em kê ku darin, me çû dihesibînin bihesibînin. Em ji ber mirinê revîn, îşte qiçik çûçik in, kes tune ye, lê dixe, em ji ber mirinê revîne. Tê zanîn ku şerekî dijwar navbera hêzên rejîmê û çekdarên opozisyonê tê çêkirin. Lê hemwelatiyên wê herêmê dibêjin ew ji her du aliyan direvin û li dijî bêşerî ne. Ew aramiyê û hemîniyê dixwazin. Li gorî welatiyan ew ji ber bombebarankirinê û şer direvin. Tu rê ji xeynî Efrînê neman û sînorê Tirkiyê li hember wan hat girtin. Em ji dest xesfê revîn, me xwe kir em hatin Efrîn. Tev qiçko tev dero ti der pêş çavê me nebûn em hatin Efrîn. Malê me gi xerbû işte qesif dere nîzam pêş didarê em revîn hatin Efrîn. Nîzam têl me dixe. Em hatine cem birayê xwe Kirmanc li Efrîn. Em çend xwe bibînin. Em çûn Ezazê nemeçî, em çûn Tirifat nemeçî. Em ku didarin derb qesif heye. Hêzên asayişê yê Kantona Efrînê du roj in di rewşekî awarte de ne, ji ber ku rewşa ewlehî ne baş e. Li gorî berpirsên Rêveberiya Asayişê, ew neçar dimînin ku xelkê koçber dibe hembêz bikin, tevî zehmetiya Efrînê û dorpêçkirina ji aliyê komên çekdar ve. Endamê Rêveberiya Asayişa Efrînê Mamoste Mihemed li ser amadekariya wan ji bo hembêzkirina va hejmarê bilind ji welatiyan dibêje. Va ezmê nav me de çêbûye bî du roj in yanê bi hezara însan dikeve nav me bes ke yanê em bang dikin vê munezemê însanî lijnet hiqûq el însan bila me re alîkar bê ji ber ku îmkanê me zêde nînê ino em hiqo kes îstîqbal kin bî çar sal ne dûr me dûrpêçkirî şerek li ku dest pê dibe dibe em bervê xwe ber Efrînê bikin. Tevî rewşa ewlehî û aborî û astengiyên xelkê Efrînê, lê careke din mecbûr dimînin hemwelatiyên Sûriyê hembêz bikin ê ku ji ber şer direvin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.